Yani ew civîn li paytexta Îtalya li Roma pêk tê. Wisa tedî berê dehê cotmehê 2023 di pêşengtiyê dostan da wisa hamleyek hate destpêkirin. Ev hamle navê wêna ji pirsgirêka Kurd re çareserî ji Rêber Apo re azadî ye. Yani nêzî du sala ev hamle pêş ket û gelek çalakî, gelek xebat hatin pêşxistin. Yani destpêkê dema ku nehê cotmehê ev hamle hate pêşxistin nêzîkê 150 welatên yên Ewropa, yê Latîna Amerîka, yê Afrîkayê li her derê ji bo ku ev kampanya wisa dengê wê were bihîstandin, ji bo ku were destpêkirin yani starta wê were dayîn wisa daxuyanî hatibûn li her derê cîhanê. Piştî wêna wisa li her derê cîhanê kesên ku ji paradigma Rêber Apo bandor bûne ê ku vê felsefê dipejirînin ji bo li wa derna wisa rojên xwendinê hatin destpêkirin. Ew xebat jî di berfirahiya hamleyê da bû. Piştî wê gelek çalakî û pêşketin işte li Kölnê çalakiyekê pir mezin pêşket û niha jî yani di çerçeva vê hamleyê de konferansekî bi vî rengî tê derxistin li paytexta Îtalya Romayê. Di vê konferansê de yani ev xebatên ku nêzî du sala hatine meşandin ê ku di pêşengtiyê dostan de gelek akademisyen, gelekî entelektüel wekî ditir işte rojnamevan, rewşenbîr û kesên wisa rêvebirên sendîkayên karkera yên cîhanê yani an hat vê konferansê de wisa carekî ditir ev xebat tê nîqaş kirin û piştî banga Rêber Apo ya bistê heftê Sibatê banga aştiyê û civaka demokratîk piştî vê bangê yani wisa sendîkayên ku tevlê vê hamleyê bûyîn, entelektüelên ku bûyîn, akademisyenên ku bûyîn, ekolojîstên ku bûyîn yani dikarin çawa bibin bersiv ji bo banga Rêber Apo ya aşîtiyê ya demokrasiyê ji bo vê gelek nîqaş hatin kirin. Nêzî yani duhu saet sisiyan dest pê kir îro jî berdewam dike wê heya îvarê ev konferans wê berdewam bike.